Birêz Ciwan dema we xweş be. Kê li Serêkaniyê maye hetanî ku beşdarî hilbijartinan bibe ya jî nûnerên wan derkevin. Bi rastî jî hûn wekî xelkên Serêkaniyê. Ev kesê ku hatiye hilbijartin Abdullah Abdullah kî ye, girêdayî kê ye, bi çi rengî hatiye hilbijartin, kê deng li Serêkaniyê daye hetanî ku hilbijartin li wê derê li dar ketine. Êvar baş, êvara te û temaşvanê te baş be. Rast e yanî ji xwe biryarên ku bixabin, biryarên ku ji hikûmeta Şamê ya ve guhêz derdikevin bi rastî ji bo ne tenê ji bo koçbera ji bo xelkên Sûriyê tev dijî di nav di Rojhilat û Bakurê Sûriyê de yanî ev biryarên ku hema zû derdikevin û li ser erdê tê pêk anîn bê ku ka rewş çi ye, çi heye, çi diqewime. Yanî herî dawî jî biryara ji xwe ku hilbijartin li Serêkaniyê û gundewarê wê û li Girê Spî û gundewarê Girê Spî çêbibin ji xwe ew ê kesên hilbijêr, kesên ku dengê xwe dan yanî bi rastî biryarên ku ji xwe berî gişî ne li gorî Zagonên navdewletî ne, ne li gorî aramî û istiqrariya ku gerek peyda bibe heta ku ev li hilbijartin jî çêbibin. Heta kesên ê ku navê wan jî dan bi rastî kes wan nas nake. Yani ev ê ku te te anî ser ziman ji xwe kesek ji xelkê serê kanî ez bawer im ne xelkên koçber û ne ew serê sedî ku ku rêjeya ji xelkê resenê di serê kaniyê dimane Serê 15% ez bawer im gelek ji wan jî wî nas nake. Ji xwe li serê kaniyê jî nerûniştiye. Lê ev tê diyarkirin ku ev siyaset mixabin hîn dewam dike. Yanî hilbijartinên ku bi saeta hat hilbijartin û kesên ku ku hatin hilbijartin ji xwe ew jî derketin. Yani nerîna me dê ji xwe em jî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê me daxuyaniyek me hinkî me gelek xal me zelal kirin. Yani pirsa yekem wa sereke ew ê kî dengê xwe bidin ev ê ku xwe hilbijêrin. Ev kî ne? Yani gerek em wan nas bikin. Ji ber ku bi deh hezaran xelkê me Serêkaniyê ji xwe ana di kampa Waşûkanî û û Serêkaniyê û Newroz û her wiha li gund û bajarên Bakur Rojhilatê Sûrî bi cî bûn. Yanî Tê we wateya întixabatên hilbijartinê ku çêdibin yek întixabatên ji xwe hilbijartinê ne şerî ne, ne qanûnî ne, temsîla îrada xelkên Serêkaniyê na yanî ji xwe tune yî. Ya duyemîn jî ev kesên ku derketin jî bi rastî ez wek hem parêzerek û hem endamê Komîta Koçberên Serêkaniyê ku rojane em rewşa Serêkaniyê ji nêz dişopînin kes vî kesî jî nas nakim mixabin. Belê. Niha birêz Ciwan, Serêkaniyê di bin destê kê de ye? Yanî a rast em bêjin. Hikûmet dewleta Tirk e. Eger ku hilbijartinên bi vî awayî yên girêdayî Parlamentoya Sûriyê li dar dixînin. Kî hîna li Serêkaniyê heye? Yanî komên çeteyên girêdayî dewleta Tirk in yan jî artêşa Tirk bi xwe tê de ye? Ya jî bi rastî hikûmet wekî ku îdia dike ku ew li wê derê serwer e. Yanî hûn rastiyê niha ji me ragihînin. Yanî rastiya Serêkaniyê ji xwe yanî gerek her kes jî nas bike û li gorî raporên ê mafên mirovan raporên navdewletî jî derketin ji xwe em jî em dişopînin hûn jî dişopîn yanî Serêkaniyê ana hîn ti guhertin li ser ji 2019 heta roja îro em bêjin tu guhertinên ne siyasî ne eskerî ne îdarî ne hiqûqî nehatî çêkirin. Grûpên çekdar yê girêdayî Artêşa dewleta Tirk û istixbaratê wê hîn ew karê xwe dewam dikin. Ew mecalisên qaşo mecalisên medenî dibêjin ku temsîla xelkên Serêkaniyê dikin, ew mecalisên ne rewa ne şerî hîn ew ew karê xwe dikin. Ji bo wê jî yanî rewşa Serêkaniyê di destê van grûpa den ev grûp jî rasterast destê dewleta Tirk den û ji xwe xuya yanî yanî kesê ku rewşa Serêkaniyê wêneyên Serêkaniyê derdikevin yanî giştî tu binere ala Tirkî zimanê Tirkî perên Tirkî yanî ev tev di li ser erdê tê isbatkirin ku ev xakên ku em bêjin him Serêkaniyê Girê Spî heta Efrîn jî mesahetek baş mezin e, mesahetek nêzî mesaheta dewletekî wek Libnanê ana ew ji Sûrî hatî qutkirin û destê dewleta Tirk de yanî çûn û hatina waliyê ê ê em bêne Urfayê ya mesela em bêjin ê girêdayî ser sînorên Bakur hem li Efrîn hem li li Serêkaniyê wan jî rojane. Em nebêjin rojane dewamek îdarî dike. Ji bo wê jî ev kesê ku derketî ev navê Abdullah tê naskirin ew endamekî ew dêje Hizbul Edale û Tenmiye yani endamê partiya Edale û Tenmiye yani ev şikilekî rast rast û her kes jî ez bawerim malumatê hatî komkirin ev ji bo wê jî rewşa Serêkaniyê tu guhertin tê çênebûye gelek Hinek ragihandinên Şamê mixabin yê girêdayî dewleta Tirk û hinek malperên ku girêdayîn Serêkaniyê dixwazin rengekî din bidin Serêkaniyê ku rewş aram e, xelkê wê ew lê jiyan dikin tişt li Serêkaniyê tune yî lê eksî wê temamen ti rola hikûmeta veguhêz ya Sûriyê lê tune yî. Rewş temamî dibin destên artêşa dewleta Tirk û istixbaratê. Baş, yanî heger ku evê hikûmetê di dehê Adarê de peymanek îmze kir, tê de got gerek hemû koçber li cî û warê xwe vegerin. Li tenişta wê yekê diçe û radigihîne ku vamê hilbijartin li Serêkaniyê li dar xistine û hûn dibêjin bajarê Serêkaniyê di bin destê Tirkiyê de ye, yanî hîna dagirkirî ye. Armanca hikûmetê çi ye? Dixwaze çi ji xelkê Serêkaniyê bike û çi planan bi rastî bîne serê we? Yanî niha hûn çi hîs dikin ku gavek bi vî awayî ji alî hikûmetê ve hatiye avêtin? Yanî di nerîna me de, di nerîna me de him hikûmeta demkî ya Şamê bi tensîq bi dewleta Tirk re ji xwe vê jî her kes dizane ku biryarên siyasî yê Şamê derdikevin. Mixabin heta roja îro gerek di bi erêkirina dewleta Tirk bên kirin û piştre ew biryar jî têkevin tenfîzê û têkevin aliyê wê pratîkê. Ji bo wê jî dixwazin şer'iyetekê bidin van herêma. Dixwazin şer'iyetekê bidin ev saziyên nerewa, ev mecalisên nerewa, ev dagirkeriya ku çêbûye ev jî bi rastî sûcnî mezin in. Yani li dijî mirovahiyê, li dijî mafê koçbera ji ber ku xala pêncemîn ya Îtîfaqa dehê Azarê ez bawerim zelal e yanî. Yanî her kes nikare wê li gorî xwe jî tefsîr bike. Yanî gerek xelkên resen yê bajaran vegerin cihê xwe, aramiyek siyasî li hevdûkirinek giştî bê kirin, xalên rêkeftina dehê Azarê bi temamî bê bicîkirin. Piştre ku em derbasî merhalekî ku ji bo hilbijartina ji bo îrada xwe yî siyasî di wî bajarî de wê bi çi şeklî bi ew et bi cihê nîqaşê. Lê gavên tê avêtin heta roja îro di nerîna me de ew gav ji bo şer'iyetekê bidin vê dagirkeriyê van mecalisên hene şer'iyetê bidin wan û ev kesên ku derketine dîsa jî ez dibêjim ev kes kes wan nas nake ji xwe li Serêkaniyê jiyan jî nekirine tenê endamê ew dibêje li Tirkiyê ez bawer im Ji xwe li wir bi cî bûn û li wir mezin bûn û bi îrade û muwafeqekirina hêzên girêdayî Tirkiyê hat erêkirin. Yanî ew hilbijartinê hatin kirin, hilbijartinî şeklî ne, ne şer'î ne, ne qanûnî ne, temsîla îrada gelê me nakin. Belê. Pirsa dawî li gel we bikim birêz Ciwan. Niha daxwaza we çi ye û daxwaza we ji kê ye ji bo rewşa Serêkaniyê? Him hûn niha dibêjin bi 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 hezaran, bi dehhezaran ji xelkê Serêkaniyê dûrî wê ne. Yanî tenê 15% xelkên Serêkaniyê li wê derê mane. Niha daxwazeke we ya bi çi rengî heye û hûn ji kê dixwazin bi rastî ji bo ku yanî hûn li wê derê vegerin yan jî herî kêm ev binpêkirin li Serêkaniyê werin rawestandin? Yani yekem daxwaziya me ji xwe berî gişî ji hikûmeta veguhêz ya Şamê yani ew sozê dan ew peymanê hatin îmzekirin ew ê ku rojane 24 saet bangewazî û bi nav dikin dibê gerek Sûriye tev de yek bi xakek ku hebe di destê dewletek din de bû xelkê wê ne li ser bin û tu dikî şer'iyetekê bide ji bo wê jî gerek Berî gişî him aliyê wê destûrî aliyê wê qanûnî gerek mesuliyeta wê nerîna me di hikûmeta Şamê ya demkî ew vê mesuliyetê radikin. Ya duyemîn gerek ew îtîfaqiya a dehê Azarê bê bicîkirin. Ya di ji bo Netewên Yekbûyî jî em bêjin. Ji bo ev dewletên ku rojane Şamê ziyaret dikin, Şame wek mezarekî ji xwe dîtin rojane ziyaret dikin. Yani her kes li gorî berjewendiyê xwe dixwazin nêzîk bibe. Lê rewşên sereke di hundirê di Sûriyê tev de him rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî giştî, him rewşa herêmên wek Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn, him rewşa wek Swêda, wek bajarên Beravê, yanî wek rewşa giştî ya. Sûriyê kes heta roja îro nîqaşî nake. Ji bo jî ev jî sûcekî mezin di nerîna me de. Yanî piştî heştê meha 12 2024 di nerîna me de heta roja îro yanî çi çi taraf bela bibin go muşkileyê hundir Sûriyê de ne bi cihê nîqaşê û hel neyê kirin di aliyê wê destûrî û qanûnî de û tîfaqeya dehê azarê pêk neyê wek xalê wên giştî di nav xala pêncemî ji bo koçbera de wê Sûrî derbasî merhelek istiqrar nebe û merhelek aramî jî wê derbas nebe yanî derbasî wê nebe. Ciwan Îso berpirsê Ofîsa Têkiliyan a Komîteya Koçberên Serêkaniyê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn, nirînên xwe derheqê van hilbijartinên ku çêbûne parve kirin. Spas spas.